Rojavaya Kurdistanê diyardeyeke matirsîdar Jaliye Olîve derketiye holê. PD û grûpên çekdar malayên Kurd ji kardûr dixin. Her yek ji grûpên çekdar li Efrînê û Partiyekî Tiya Demokratîk PD li navçeyên ku kontrol dike malayên Kurd ji kardûr dixin. Ew yek jî bi tohmetna cur bi cur mîna nebeşdariyê di aheng û bûneyan de. Li şûna wan mele nedin li gorî xwe dadmezrînin. Rêxistina mafê mirovan li Efrînê roja siyê vê mehê ragihand. Grûpên çekdar li Efrînê hejmarek malayên Kurd li her yek ji Cinderis, Gundê Baflor, Gora, Kefersefra, Celeme, Gundê Hecîlar, Gundê Rifetiyê û Bilbilê û Meydankê ji karê wan dûrxistine. Li şûna wan mele nedin li gorî xwe û nûzîkê xwe damezrandine. Hevdemî wê kiryara grûpên çekdar li Efrînê roja şeşê vê mehê jî Kongrê Civaka İslamî ya bi ser PD ve hejmarek meleyên Kurd li bajar û bajarokên Rojavayê Kurdistanê ji kar dûrxistin. Ji wan jî Mele Egîd gotarxwênê mizgefta Ibrahîm li Xelîl, Yasir Ibrahîm gotarxwênê mizgefta Ebîzer li Xefarî, İbrahîm Mele Mihemed gotarxwênê mizgefta Selman il Farisî li Qenat Suês, Mele Mihemed Xêr gotarxwênê mizgefta Qasimo. Beriya wan jî Mele Hysên Ebdulwehab gotarxwênê mizgefta El Feteh hatiye dûrxistin. Li gorî jêderna taybet ji Qamişlo sedema ji kardûrxistina wan malayên Kurd jaliyê PD ve tenê vedgerek û ew mala bûne û ahengên PD amade nabin. Pabendî biryar û xwestekên siyasî yên PD nabin. Li bajarokê Tirbesviyê û devera Aliyan jî heman aliyê PD dest bi dûrxistina malayên Kurd kiriye û çi gotarxwênê ku siyaset û ajendeyên PD qebûl neke lê deverê bi giştî dê were dûrxistin. Li bajarê Amûdê jî beriya çend rojan PD civîneke xwe di nava mizgeftekê de li gel wêneya rêberê PKK Abdullah Öcalan li derxist. Hejmarek mala û pêşnivêj amade kirin. Ji wan xwest ku ajendeyên wê û siyasetên wê pêk bînin yan jî dê wan ji kar dûr bixe. Mîna ku li piraniya deverên Rojavayê Kurdistanê heman kiryar tê kirin. Derbarê vê pêngava PD hejmarek berfireh ji çalakvanên Kurd û siyasetmedaran li ser malperên civakî belavkirine û dibêjin kiryara PD cihê şermezarkirinê ye. Gotin jî ku ew yek matirsîdar û dê derencamên wê pir xerab bin dê civaka Kurdî de û ta beriya şoreşa Sûriyê jî di dema deselata rejima Sûriyê de bin pêkirin û kiryarên wisa nehatine encamdan.